Mabesta serdana me ya bu peyedê yani hem bu piştgiriya Rojava bû lê belê di roja îro de vek Rojhilatê Kurdistanê asta piştgirî yani hate derbas kirin. Asas ji xwe gelê me di Rojhilatê Kurdistanê de bi helbesta xwe bi xwepêşandanê xwe helbesta xwe ji bo piştgiriya dagirkeriya ku li ser Rojava îro hatiye plankirin dixwaze bi pêş ve biçe helbesta xwe da diyar kirin. Lê îro di hevdîtina me de metinê ne ser piştgirî ji ber îro helbesta gelê me da diyarkirin ji piştgiriyê zêdetir pêwîst hindek kar û hindek tiştên emelî li ser zemîn em vê bikin. Ji bo ji asas hevdîtina me li ser vê esasî bû ku di varê emelî de em ça dikarin bi hevdû re bi rastî pêşiya vê dagirkeriyê bisekin û pêşî lê bigirin. Êrişa ku li ser Rojavayê Kurdistanê îro heye vek Rojhilatê Kurdistanê jî ku gel jî di helbesta xwe de da diyarkirin êrişekî ku li ser îrada gelê Kurd e. Îro gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de şerê hebûnê û nebûnê dide. Ev êrîşane teqezî bin bikevin û bi îrada ku berxwedaniya ku gelê Kurd bi şerê gelê xwe yê şoreşgerî bi pêş ve diçe yê bişkîne û teqez yê gelê Kurd ser bikeve. Ev êrîşane di salvegera plangeriya navdewletî ku li ser rêberê gelê Kurd rêber av û pêk hate pêkanîndin. Bêguman Rojavayê Kurdistanê weke hêvî û umîd ji bo hemû gelê Kurd bûye hêviyekî mezin ku her çarparçe Kurdistanê bi taybet jî Rojhilatê Kurdistanê li serê dibine yek. Ji bo parastina wa destskeftiya, ji bo yekbûna hêzê, yekbûna helwestê li beramberî dagirkeriyê bêguman heval bi wê armancê hatibûn. Pir mijarên pratîkî hem yên siyasî hatine nîqaşkirin. Bêguman yê me di xeta îdeolojî siyasî de heta astekî bilind wekî felsefana tewa demokratîk û proja rêveberiya xwe ser û li ser bingeha felsefa civaka demokratîk û şaristaniya demokratîk yê me yekbûnekî felsefî û îdeolojî dibînin.